Belediyê me jî got keko we em derxistine. Mane got em derxistine çima hûn wan dernaxin. Madem got heviyê em hatine wan jî bi me bişînin vira. Wan jî ji wir rakin. Em birayê hevdûnê belediya me kişayê ne a şexsayê. Heviya a gelê ne a kesê. Tu kîn û edawat û sorinê me tune yî. Amaca me em li vira ezilmîş nebin û li wê derê ji mer goherê belediya me rismî olarak vay heye. Em dibêjin ki we em rismî derxistine û rismiyet heye û îca wan jî bînin û em heq didin wan, ew jî hevalê me ne û em cî didin wan û li wê derê ji xwe rehetiya xwe dinere û em jî vê derê surunmîş dibin. Gerek ne wanî be. Hek wekêfiyê be bira ew jî bên em tev dê li vê derê hevalê hev û em ji xwe re bi hev re bişixulin. Usûlen çi be em weya dikin. Em terefdarê başiyê ne. Tu heqsizî di bala me tune yî. Em giş hevalê hev in. Em ji xwe li pê nanê xwe ne. Zarokê me giş ahûr in. Em giş xwe îşê xwe dikin. Li vê derê îja vay em ketin ber niga. Îşê me yarî ya maliq e. Vaya yanî tu nêta me û em hevdu heqsiziyê û neheqiyê tişkî wer di bala me tune yî. Pazarı yerimizde faaliyet gösterirken belediyemiz şehir içinde bu faaliyet artık yürümez diye bize resmi bir başvuruda bulundu, dilekçe verdi. Bizi resmi olarak şehir dışına taşınmamızı istedi. Biz de arazi aldık, yer bulduk. Yaklaşık olarak 300 esnaf beraber burayı inşa ettik. Belediyenin bize sözü var zaten, resmi yazısı da bizde elimizdedir. Şu anda biz burada faaliyet gösterirken eski yerimiz de hala boşaltılmış değildir. Belediyenin inisiyatif kullanıp bizi de onlar gibi aynı şekilde şehir dışına çıkarmasını bekliyoruz. Belediyeden inisiyatif bekliyoruz. Haksız bir rekabet şu anda oluşturmuş durumda. Arkadaşlarımız, herkes burada rahatsızdır, iş yapamıyor, yapamaz durumdayız şu anda. Psikolojik olarak da arkadaşlarımız şu anda durumları iyi değildir. Dernekevin du sala de em ê we derxin em ê ji we re cî bibînin. Îja em ji xwe nav hev re me ji xwe re 210 dolim kirî. Me îş temam kir. Dora 200 dikanê me girtî li wira. Hevalê me 20 hevûrî hiştî 200 litî mer kir. Yanî va çi awa ye? Avay serê salekê em li viran dikanê me jî wir qapalî ne. Her dikanek me yî wira ser me çî 500 milyar pere. Em xistinin vira îja wan ay li wir hiştî. Zarokê me di her mewtevê ew qaldirimê pêşiya Qiziltepe Lîsesî zarok nikar tê derbas be.